Hêzên hov ên rejîmê dehan kes ji neraziyên li bajarê Şîrazê binçav kirin. Li gor ragehandina PDK'î, dehan kes ji xelkê nerazî li bajarê Şîrazê ji aliyê hêzên hovên rejîmê ve bi awayê xoserane û bi kom hatine binçavkirin û bo girtîgehê hatine veguhastin û malbatên wan li ber deriyê girtîgehê kom bûne û nîgeranê rewşa kesên xwe yên binçavkirî ne. PDK'î da zanîn ku xelkê bajarê Şîrazê li du rojên derbasbûyî de bo nîşandana nerîzayetiya xwe li hember kutbûnên li peyhev û bêbernameya berq û avê li rûberûyê parêzgariya rejîmê li vî bajarê de kom bibûn û li dijî rejîmê dirûşm dabûn. Av û berqa xelkê Şîrazê pêka gotinên wan zêdetir ji 10 demjimêran kut dibe û tevî sekinîna kar û jiyana rojaneya wan sîsarên giran ên aborî bi xelkê kevtîne.